دم باش خوشک و براین هێژا لە ڕۆژاوای کوردستانی ژنە کورد ڕابوو داوا ئازادیە کرد و ئازادی و مافش بۆ ناژنێ ژنا گۆ بخوازێ ئازاد بشخۆ ئازادە سیاسیەن و عسکەریەن و جوواکیەن و کوژان تەرەفی بخوازێ کارێ خۆ ئازاد بکێ ڕۆژاوای کوردستانش بەرگۆنەوە کوان هەردوو پەرچێ کوردستانە با جامێری ڕۆژهلاتەس قەنج ناس ناکەم لێ نەوەک پەرچێ باکوور و پەرچێ باشوورش خۆ پەرچێ باشوور خودێ و هاوار المهم ئەمێ بێن سەر مژارەخوا داوا ئازادیە دەکەن vêce jinê çilo dawa azadiyê kirin jina hîcab û nîqab êde baş e tu pêşî xwe azad bike wê hîcab û nîqabê serê xwe bavêje carna vêce hawar ewa wek gumgumokê eyn marmarot şeklê wê eyn wek meymûnalo ewa li ser televîzyona rûdaw ji xwe tê bêqey keça Ebûbeker el Bexdadiye birayê delal ew vêca carna buara diştexilî û mafê jinê û azadiya jinê ka baş e televîzyona rûda û manon li bi iqlîmê Kurdistanê ne pêşî û dawa azadiya jinê li wê derê bikin salê 450 jin li iqlîmê we tên kuştin nû werin bi welatê xelkê û cihê xelkê biştexilin ber pêşî hawar xan hîcab û nîqaba serê xwe bavêjî nû werin dawa mafê jinê bikin Silav û rêz ji bona her kurdekî welatparêz û her jineke azad însanê bixwaze xwe azad bike azadiya wî destê wan de ji ber ku Rojavayê Kurdistanê şoreşek pêşketinê şoreşek jiyanê û şoreşek azadiyê li wê derê hatiye avakirin. Silav û rêz.